Vara Perxudres Podcast'te. İsmet Ateş, avukatê salên 1907 li Enqereya paytexta Tirkiyeyê serokiya DDKDyê kiriye, Ağustosa 2026 vefat kir. Serok û parlamenterên partiyan ser vefata İsmet Ateş mesajên sersaxiyê li sosyal medyayê xistin û zinarê xemû jî li ser bloga xwe ya hindik bikinî şor bir ser dostaniya xwe û wî. Zinarê xemû ku wextekê xortekî DDKDyê bûye, di bloga xwe da dibêje İsmet Ateşê ji Surucê sala 1975 hatiye mîtîngeka wêran şerê çend rojan li mala wî maye û dostaniya wan wisa dest pê kiriye. Di dewamê da zinarê xemû dibêje berî PKK çêbe, İsmet Ateş hevala Abdullah Öcalan bûye û ew bi xortan didaye naskirin. Li gor gotina zinarê xemû, İsmet Ateş dûra ji Abdullah Öcalan û ji siyasetê dûr ketiye û li Stenbolê bala xwe tenê daye ser awokatiyê. Piştî min bloga zinarê xemû xwend, ez ketim balobîra xwe û li pey navê İsmet Ateş ketim. Min navê İsmet Ateş a pir di Amaradan İmralıya di wê kitaba Müslüm Yücel da dîbû. Lê malumatên di kitabê da tam nedihatin bîra min û kitaba min xwandî ne li ber destê min bû. Mehkemeyeka Tirkiyeyê taliya 2015 ra ser wê kitabê qirar dabû ku were topkirin. Herhal çi dibe çi nabe, min jî kitab wê çaxê ji destê xwe derxistibû. Dîsa jî ihtimalek, belkî dîsa jî ihtimalek ez kitabê bibînim, ez ketim Nadir kitabê, min dî yek bi $6, yek bi hefteyî di nusxeyên Amaradan İmralıya hene. Lê min got di vê destengiyê da îcab nake ez ji wan yekê bikirim. Li vir binêre, li wir binêre, li Amaradan İmralıya bigere, min ancak PDF'eka wê ya pir xerab dî li ser internetê û min vekir ew kitab dîsa xwand. Di vê kitabê da tê gotin ku İsmet Ateş û Abdullah Öcalan heta sala 1978 bi hev rabûne û paşê ji hev dûr ketine. Berî ji hev dûr bikevin, Öcalan rokê li Surucê derbasî mala bavê İsmet Ateş dibe. Gencên siyasî tên li wê malê kom dibin. Diya İsmet Ateş goh li ser gencan law dibe. Law bibin komünîst lê dew û doza kurmanca mekin ha. Ne işê we ye? Li ser vê şora diya İsmet Ateş, Abdullah Öcalan dibêje em erne herbê bikin, me bîr bikin. Deng ji her kesî qut dibe. Herb, sekin û siyaset li hêlekê stîla heyatê jî kiriye ku İsmet Ateş ji Abdullah Öcalan û ji Apociyan dûr bikeve. İsmet Ateş di Amaradan İmralıya da bi numuneyeka enteresan ser Apociyan dibêje a min bîra vedixwar, lê wan cixare jî bi devê xwe nedikir.